Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Bisadixîne. Roj baş. Baş, bawer. Fermo. Çavay. Çawa me? Tu nabînî ez dixwînim ji xwe re? Ere her dem dixwînî. Çi dixwînî? Çi dixwînim? Ha. Ha, çi dixwînim? Bawer, Karî ez nekarin hey. çîrokekî Kurdî dixwînim. Çirokekî Kurdî dixwînî. Belê, çîrokekî Kurdî dixwînim. Ka bêje? Tu çîroka memûzîn naz dikî? Te xwendiye? Mem nas dikim. Ciranê min e. Ciranê min e. Dika bêje. Heger tu naz dikî ji min re bêje, dika çîroka wan ji min bêje. Pirastî çîroka me mizîn jî zanim. Mem kurê mirovek pir feqîr e. Belê. Êjîn jî qîza mirovek pir dewlemend e. Vay. İna De bêje. qarın. Erê. Bana hevdî li diskotekê nas dikin. Diskotekê? Belê. Diskotekê. Fermo. Dora mem dişê qîzê dixwaze bavê zînê naxwaze peşke bide wî zalim e. Lê evîn çeqe neditiye. Belê. He. Dora jî karê canê mem mi dike, mem serxa digire diçe Ewropayê. Vay. He. Belê. Kaza xan digire Ewropayê dikeve karê înşaatê. İnşaatê. Karlajan çê dike. Mem. Karlajiyek çêtir e. Maşallah. Erê wel. De bêje. Dora pir pera kazanç dike. Ha. Ve digere tê li welatê xwe. Malata nekeve. Av jî tune malata, çay jî tune tiştek bînî ji min re. Tu çay dixwazî. He. Dika xilas ke ji te re bînim çayê. Ê bû. Dora tê welatê xwe gundê hemûya digire bi pera. Bi perê xwe. He. Vay. Diçî zînê ra dibê zînê ez ê te bigirim. Ya bi dilxwazî, ya bi zordestî, zorê pera. Bavê te dide bide, nade ez ê te birevînim. Ha. He. O ye. Ez zanim yani. De bes. Tiştek ez zan tune. Bes. Tu bêje. Ev ne çîroka memûzîne bawer. Çiroke çi ye? Na bera me de bê. Çîroka filmekî Tirkan ev ne çîroka memûzîne. Her dem kes tiştek dibêjim, dibe tiştê filmê Tirka. De bes. Tu bêje tu zanî. Êrê ez ê bêjim. Bes baş guhê xwe bide min. Sibeh zayê var dixwînî Baş e? ê. Memûzîn. Nemûzîn. Ha. Çîroka memûzîn. Mem yani di çîrokê da mem kurê mîrê Meğribî ye. Meğrib yani welatê Meğrib. Meğrib. Belê Meğrib. Welatek din tune. Dibe kurê mirê Meğribê. Belê Meğrib e welateke. Çi mirbiye ê. û zîn jî xwîşka mîrê Botan e. Av dibe. Botan yani Cizîra Botan. Te bîstî Cizîra Botan? Ha, zanim çavan nizanim kuru welatê me ye. Baş e. Waqas jî zanim ya. Ha tu hemî tiştî Ne zanî. cayî de. Maşallah tu Ha. hemî tiştî dizanî. Baş e. Guhê xwe bide min. Mem Ê. xewnekî dibîne. Rûne were fêdî were. Na şuna min baş e spas. Tu bêje. Kuhtariye te me. Xewnekî dibîne di xewnê da tê keçekî pir bede û ciwan navê wê Zîn tê xewnawî. Xewnawî. Belê. Yani janawî de nabe xewne de Di dibe. xewnê da dibîne. Allah. Di xewnê da jî gustîlka Zînê. Gustil kazînê. Belê. Dixe destê xwe û di gustîlka Zînê di gustîlka xwe jî dikeve destê Zînê. He. Xewne da. Ev di xewnê da. Ha, ev xewne da. Baş e lê wextê sibê ji xew radibe. Xew radibe dibîne rastî jî gustîlka Zînê di telyawî de ye. Ha, ev kem. İcar çi dike mem biryar dide ku
B welatê zînê. Yani prasti çi bu ya? Aha rastî çê bûye? Gor çîrokî. Gor çirok bu ya. He. De îcar Persek te heye. aha. Çawe mem tê welatê zînê. Bi çi tê? Çava bıçıttı. Eri? Çava düşüyor yardı çi. Baş. Tu Ez. bawer Baver. tu dixwazî ji Mêrdînê bê Cizîrê tê bi çi bêyî? Dersim ne be? Dêrsim jî dibe. Ha. Ji Dêrsimê tê bê Cizîrê tê bi çi bêyî? Otobüs ettim. Bi otobüsê. He. Aha. Lê mem bi çi tê? Tu bi otobüsê tê baş e mem bi çi tê? Valla tek dur em nagrib. Belki bir tren ed be. Kuru ew deme tren nebûn. Uçak. Teyyare. Teyare. Eri. Tren tuna gayre. Teyyare Ew tuna. zamanê Ew zamanê berê. Berê. Ha, çend Nebûn sal? ew tişte hemî. Hazar sene ber bir çi var. Sedê salan e bawer bi sedê salan e ew tişte. He. Bi sedê salan ew tişte he tu nebûn. Ez ne zan bıçıttı tu beje. Niye? Bi çi tê? Bıçıttı. Bi hesp tê hesp. Bu hesti. Eri bi hesp tê. Allah Allah. Kaç Eri? istektin tu ne bu ya? Hesp. Hesp. ایروژ امی دیستا وگرن سر لیکرا خویا چوینه Çuyin. اره Çün. وکو به انگلیزی دگوتن تو گو و به فرانسی دگوتن اله انجی پختیغ به کرمانجی ام دبیجن چوین مرگوتو بو از دچم قهوه از دچم سینمای از دچم سوکه انجی بازاره از دچم دیاربکره از دچم مردینه از دچم آلمانیای از دچم امریکای Belê. لیبلی گاوا که مروف دچه مروف یان لتاکسیه سوار دبه یان لاتوبوسه سوار دبه یان لترینه سوار دبه یان لکشتیه سوار دبه یان لتیاره سوار دبه یعنی بالافره Beri. مروف بالافره سوار دبه Yan jî wek bawer li hespê swar dibe. یان جی مروف لحسپه سوار دبه ایجا گاوا که مروف دبه از دچم لی مروف لحسپه سوار به و بچه مروف دبه از به حسپه دچم Ez bi hespê diçim. Ha, ez be hespe dışım. Rast. یعنی مروف به چه دچه مروف به حسپه دچه مروف به تاکسیه دچه مروف به اتوبوسه دچه تیاره. مروف به ترینه دچه مروف به تیاره دچه یعنی مروف به بالافره دچه بله. مروف دکاره به کشتیه جی بچه و اگر مروف بخوازه Peyaj dışım. مروف به پیان دچه Aa, bu peyam dışı. اه. Ha. Başa. مروف دکاره به مشه بچه بله. مروف دکاره به روی بچه لی مروف دکاره اگر پره مروف هبن مروف دکاره جخواره ل اتوبوس سوار ببه و مروف به اتوبوس بچه آنجی مروف به تیاره بچه لی گاوا که مروف بخوازه نینیاوی به کاربینه مروف چاوا دو بیجه Çawa dibêje? باور Naçe? باور تو به پیان دچی درسمی Na. تو به Ez چی دچی درسمی hespe dışım dersimi. تو به حسبه دچی درسمی Eri. او قصره هنه رین دریج و دور Bu otobüse biçim. تو به اتوبوس دچی درسمی تو به حسبان ناچی درسمی Bu otobüse dışım dersim. دما بری بو خلاص بو او ایدی مروف به اتوبوس دچه مروف به تاکسی دچه Bu Arabi مروف dışım. به عربه دچه مروف به بالافر دچه Bala fırtına dersimi. بالافر تو نه Na. مروف دکاره به ترینه بچه Tren jütüne. مروف به ترینه ناچه Na. Heya karput edişe. ترین حیا خارپوت دچه خارپوت ورزن گلی. مروف به اتوبوس دچه درسمی Eri. کات پیمره دوباره بکن Dubara bakın. از به تیاری دچم مردینه Ez bi teyarê diçim Mêrdînê. Evet bu tayyare edişe merdini. از به عربه دچم مردینه از- یعنی از به تاکسی دچم Bi مردینه taksiyê diçim Mêrdînê. Evet bu taksi edişe merdini. از به اتوبوس دچم مردینه Evet bu otobüs edişe merdini. از به ترین دچم مردینه Ez bi trenê diçim Mêrdînê. Tu bu treni
diçi merdini. Ez bi keştiye diçim Merdin'e. Bu kaçtı? Eri, manabe. Na. Derya tüne merdini. Li Merdin'e derya Tüneye. tüne. Henge ez bi keştiye naçım Merdin'e. Aa, bu kaçtı naçi merdini. Keşti yani gemi. Gemi. Ez bi keştiye naçım Merdin'e. naçe merdini. Ev bi keştiye naçe Merdin'e. Aa, ev bu kaçtı naçe merdini. Jiber ku, Jiberku li Merdinê derya tüneye. jiber ku li Merdin'e derya tüne. Bahr tüne, bahr. Bahr jî dibe. Jiber ku li Merdin'e bahr tüne. Jiber ku merdini bahr tüne. Li Merdin'e. Le merdini bahr tüne. Jiber ku li Merdin'e bahr tüne. Jiber ku le merdini bahr tüne. Wefam kir? Tefهم kır. Veli. Otobüs ettim. Bu otobüsü. Ha. Li men biçiti. Tu bu otobüsü başa men biçiti. Valla tek türe mağrib. Belki bir tren edi be. Kuru ev deme tren nebun. Teyara. Teyare. Ari. Eğer sen bu çete tu beje. İyi. Biçiti. Bu çete. Behespti hesp. Bu hesti. Eri behespti. Allah Allah. Kaç Eri. istekli tu ne bu ye? Behespti. Bu hesti. Aha. Hest ne ben abi? Jiberku hesp geleki lezgine. Ev gotuna teyaz. Çava bizanıp tu rasiydi beje kurba? Ne ezdi bejim baver? Peki de beje? Allah Allah. Çirok di beje. Tek kudal xan çürük var. Tehmedi khani khondiye. Ari. Ben nasıkım. Diyar. Alevi Mekka. Diyare. Maşallah da hem mit işte de zani. Tamam he. Tu her tişt zanı tane yaz mı zanım? Ede- Demek ki tişt tekli bejim tara televizyona Türkiye derdik eve. Demek ki tişt tekli bejim her dem rastı. Deme aji dukhunim Kara- nahri ezbe bukhunim. Dahara de. Mané Cody, Mouna Mère. Mané Mère.